Serê Çiyayê Garayê me verê bilindtirîn cih e li vî sinorî ez bijim. Ji layê hindek kesan ve bi taybetî jîngeparêzan ve digel hevkarî gerêkxrawekê komeka hirçên kîvî nayne da ku li vêrê berden weko piştevaniyek bo jîngeparêziyê da ku bizanim kanê armanc ji vî karî çi ye digel min de Kak Bilind Birîfkanî ew serperiştê vî karî ye. Kak Bilind ji kerema xwe re behs keyî eve çi kar e hîn dikin? Merema we pê çi ye? Ev azadkirina hirça ye. Tu dizanî hirçê me yê Tirkiyeyê bi nav û deng in bes va beref nemanê ne. Em her du sala carekê hirça azad dikeyn. Ji ber jîngehê me û ji ber me National Park jî ya hey me li wêrê jî yê azad kirîn li Çoman Sekran. Ev cara şeş mehê tînayn me ji Cinûbiyê tînayn ev cara ji Besra û Umarat. Yê Kurdistanê me yê xilas kirîn. Ew ev ew ne yê mala da bi xwe dan dikin. Ev ê digarey me du be azad kiribûn yê bûyîne çar yê Hacî Umran şeş bûn yê bûyîne gelek ew. Yê mayn û elhemdullah piştî projeyê me yê azadkirina ajala xelk nakujîtin. Berî hingî me dît li rexê Hevlêrê û rexê Duhokê hirçek hat bikuştin. Peyva bo xelkî çi ye ku ev firçe rengên li va dewr û bera bin da xelkê jê parastî bît. Hem ji metirsiyetî û hem jî çavdana wê ku xelk îs'aca wan heketin, nekujîtin nêçîrvan. Bi xwedê hirça bê zerar e. Hirç mişkîlek tinê ya hey hingvînê wê. Xelk bila hingvînê xwe parêzî çi zerarê dî xelkî naket hirç. Û ev firçe dikehîne. Yanî tu şê seyranekê bî tu va hirça bibînî bê zerar e nayêne te. Û em bo çi tînine çiyayê Gare? Çiyayê Gare Bilindtirîn çiya li parêzgeha Duhokê û sartirîn yan e. Hirç hez vica wê hosa diket belê. Stareke tu bişê dîmenê hirçî dînî şav de kak bilind ji kerema xwe. Ka ez de derfetê bidenem kak Romî, hunermend Romî Herkî. Tu ev rikel virê te jî dibêtim piştevaniyê li vê jîngeha parêziyê bikey taybetî di parastina giyanewerên kîvî de. Em çî navê vetirê de bişên hirçê dî jî nîşa bideyîn ji kerema xwe. Belê. Belê kak Romî te dibêtin çi bêje xelkî yanî wek hunermendek ev rike tu weke virê piştevaniya vî karî bikey. Xwedê mebest û projeyî ku ev cara hatiye kirin meztir e şê cara dî. Berî noke jî kak Bilindî tiştekî wisa kiribû. Vê carê jî em hemî carê me divê de em piştevaniya hindê bikin ku jîngehê me yê ciwan bêt û yanî çiyayê me ciwan û xelkek gelek qesta û deverane diket bo sefere û siyahê wê ca ciwanek ku bi siruştê xwe mîntewe ciwaniya xwe mîntewe. Muteekîd erê wellay tiştekî hinde yê ciwan teb'an ewê ku ewe jî mezin kiri zehmeta pê ve bire ewe ne ew niyet ku ewe yê li destê xelkê kê îna dirê li mala yên mezin kiri ev şeş hurçe vêca bo ciwaniya belê ekîd bê zerer in û hêviya me ewe xelkek jî bizanîtin yanî ku mana wan e îstifadeya heybê îstifade niye lewa me jî divêt piştevaniya wî karî bikin. Spas bi te serçava. Belê wekî dibînin yanî hejmara va hirça şeş in heke ji kerema xwe derfetê bidene min. Li serê çiyayê Gareyî dê hene azadkirinê ev şeş hirçê tenê. Ev hewleke bû hem jîngeparêziyê jî hem jî bo parastina giyanewerên kêlî taybetî hirça. Ji ber vê jî ev hirçê tebrûkê ku hatine vêrê mezin in wekû kelexê wan a. Lê wek amaje tête kirin ku ev hirçê tenê dibê zerar in ji ber hin devrûke dê li serê çiyayê Gareyî Ev firçên henê dêne berdan ku komeka baş ya jîngeparêz a dîsan jî digel da mîdyayên biyanî jî ev rûke hatîne piştevaniya vê hewlê dikin.